Ez temenê 19 20 salî bûm. Mamoste ji me yanî çawa ku ez xwe nas kir ez di warê nivîsa helbesta de ez dikarim yanî ez dikarim binivîsînim. Di wê di wê temenî de mamoste ji me mijarek xwest. Ku her kesek serbest e ku mijarekê binivîsîne. Ji xwe min jî min digot tiştê ku herî di jiyana min de ez pir jî pêv girêdayî me jî hez dikim dayika min bû. Min ser dayika xwe nivîsand. Yanî çend roj derbas bû mamoste got ew mijar. Mijara ku min da mamoste xwend jî kir mamoste ji min re got Kê ev mijar nivîsandî? Yanî ne bi wata gotarê hatibû nivîsandin ya mijarekê hatibû nivîsandin, bi wata wek helbestê hatibû nivîsandin. Di wê de min xwe nas kir û tiştekî îro min tiştekî balkêş kirî. Ji xwe malbat jî yanî birayekî min hebû pir alîkariya min di aliyê min lê yanî tu bixwînî û tu binivîsînî û yanî ji aliyê xwendinê de. Ez ji xwe yanî him malbat jî wek demekê ji min re bûn yanî moral didan min û him jî hevalên min ku bi min re bûn di zarotî de heta ku temenê 20 salî 21 salî 19 salî em bi hev re me jiyan dikir. Ji xwe roj bi roj sal bi sal ez bêtir hilfa me çû ez pirtûka bixwînim. Ew demana jî yanî heta pirtûkek te tanî yanî hinekî astengî çêdibûn te nikarî pirtûkek anîba bixwenda. Lê di riya hevalê min de, di riya heval, di riya malbatê birayê min wan de bi pirtûk me xwend ji bo ku ez karibim pêşketinê têxim jiyana xwe de, ji bo ez karibim nivîsê xwe xurt bikim, ji bo ez karibim gotinên ku ji min pêwîst in ez karibim hin gotinên ji xwe re kom bikim, ez dikaribim çi ji aliyê ne tenê ez mesela ez ser dayikê binivîsînim. Yanî dema min nivîsan ser dayikê ne ino wela ez bêjim tenê ji bo ser dayikê binî min dixwest ez ser jin binivîsînim, min dixwest ez ser yanî ser xweşbûna jiyanê, ser hêvî, ser yanî her tiştên ku min jê hez dikir ez binivîsînim. Ji bo wê min dixwest ez pirtûka bixwînim. Di ji xwe min pirtûk xwendin bêtir miyûla min li ser xwendinê çêbû, ser nivîsandinê çêbû. Çawa ez dikarim pêşketinê têxim kesayeta xwe de ji aliyê milê nivîskî de. Ji xwe min Ez bi xwe bawer bûm, rastî dema ku min her tiştekî dinivîsand heta min digot yanî min gelekî xweş bû. Dema ku min nivîsand ew hestê min ez hisiyam yanî cudahbûnek wê hebû derdiket. Ji bo wê ez pir razî bûm ji aliyê helwestê de. Ji xwe min mijar jî gelekî nivîsandin. Mijarên ser welat bû, ser serokatî bû, ser hevala bûn, hevalên ku wan nas kirin, hevalên ku şehîd ketin. Yanî yanî mijarên cûr bi cûr min nivîsandin. Ji xwe di milê helbestê de jî min gelek mijar nivîsandine. Ser hevaltî, ser dayik, ser welat, ser xwezayî, ser yanî ser mirinê, ser jiyanê, yanî ser gelek tiştên ku ez rastî tiştê ku ez pê bandor nebim jî ez nikarim binivîsînim. Tiştê ku hestê min dernebixîne ez nikarim binivîsînim. Ji xwe ez yanî ew salên berî şoreşê ewqa hinekî astengî hebûn. Lê bêtirî xwe dema ku astengî hebe jî bêtirî te dîfaek çêdibe, xurtbûnek, hêzek cem te çêdibe tê bêtir alîkariya xwe bike tê binivîsîne. Ji xwe di şoreşê de ez wek jinekê min xwe di şoreşê de nas kir hin bêtir. Yanî min digot ev şoreş ji bo me çêbûye. Her jinekê belkî aniha dibêjin ev şoreş ji bo me çêbûye. Êm ez dibêjim ev şoreş ji bo min çêbû, ji ber ku min azadiya xwe weke fikir, weke pênûsa xwe ez çawa binivîsînim, min di şoreşê dît. Ez ji dawiya 2011 ez tevlî kar û xebatên ku dema şoreş dest pê kir. Ji xwe yanî di nava kar û xebat min bêtir min dixwest ez zimanê dayikê ez bixwînim ji bo ku ez karibim nivîsên xwe bi kurdî jî binivîsînim. Ji ber ku xewn û xeyalên ku Me tê di timî jiyan dikir. Ew xewn û xeyalên me bûn rastiyek li ser erdê. Ji xwe girêdanbûna me bi ziman, bi welat, bi xakê, bi serokatî Rêber Apo gelkî li cem me min hêzek ji xwe tê digirt. Ji ber ku Tiştê ku el jê hatibûn jê dûrbixistin, dûrxistin him ji milê fikir de zêhniyeta min çawa azad be, rihê min çawa azad be wek jinekê. Ew fikrên ku netewa demokratîk ji xwe di şoreşê de me em çawa vê fikrê em ser vî nehcî jiyan bikin. Fikrên serokatî ku ji bo jinê ew qat tekoşîn kir, ji bo ku jin bigê azadiya xwe, ew jî ew qa moral, hêvî ji me re çêdibûn. Min dixwest bêtir ez çi qeysî dikarim di hundirê şoreşê de ez wek jinekê ez kar û xebat rastî tiştekî yanî girêdana me bi nivîsê, bi xwendinê, bi Tiştên ku ez jê dûr ketibûm, ez bêtir min jê hez dikir. Min dixwest ez milê çandî de pir girêdayî bûm. Xebatê çandê min kirin. Min di hundirê muşarekatên festîvala min kir. Yanî gelek nivîsandinê me çêbûn wek jinekê, wek jinekê çawa ku ez Xwe li pêş bixînim. Wek jinekê çawa ku ez hêviyên jinên ku niha nikaribin helbestê xwe yan jî bi zimanê xwe îro jî em wek jin, wek helbestvan, wek em bêjin wek nivîskarên jin em çawa xwe bigihînin hev, em çawa dikarin dijî hemû sîstemên ku îro li ser dijî jinê derdikevin, îro hemû êrîşên ku li ser tê kirin, li ser jin tê kirin. Îro li ser mafê ku jin dihatibû windakirin, hatibû fesandin, îro li ser jinê dihate kirin. Lê em çi qesî dikarin wek jinên ku di nava Bakur û Rojhilatê Sûriyê de giştî çawa xwe bi rêxistin kir, çawa wek tevgera jin, çawa wek jineke helbestvan, wek jineke nivîskar çawa dikare êş û derdên azarên ku derdora wê çêbû dikaribe derbixîne. Rastî di şoreşê de hin bêtir mijar, hin bêtir helbest tu dikare binivîsîne. Ji ber ku her tişt pêşiya çavê te çêbû. Her tiştên ku niha di nava nivîsê de li cem me Derdikevin yan bi hestê xwe çawa de dikare binivîsîne. Di şoreşa me de me êşî, me êş dît, me koçberî dît, me astengî dîtin, me êrîş dîtin, me şer dîtin, me yanî her tiştên ku îro di nava şoreşê de em jiyan dikin, Şoreşa me, berxwedanî îro ji me re ku her jineke îro bi pênûsa xwe bi azadî îro dinivîsîne, em jî wek jin em çawa dikarin van êş û derdên ku bi miletê me re, bi dayikê me yê şehîda re, bi her kesekî îro di her kolanekî me de îro çîrokek heye em çawa dikarin bi pênûsa xwe em van tişta em binivîsînin. Em êşa welatê xwe, êşa ku jiya hatî jiyankirin him bi jina re, him bi civakê re, him bi fikrên ku li ser civakê hatibû ferzkirin em çawa dikarin îro em derbixînin. Yanî ez serkeftina xwe îro Di milê nivîsê de, di milê xwendinê de, di milê şoreşa Rojava de wek jin ez îro dibînim. Di wextê me yên niha de em çi qesî girîngiya xwendina pirtûka ji me re girîng e ji bo hemû kesên di nava kar û xebat de, hemû ciwanên ku di nava kar de yanî. Tê wata ku em çi qêsî em pirtûka bixwînin ew qasî hişmendiya însan pêşketina wî di milê kesayeta wî de çawa xwe ava bike, çawa zihniyeta xwe, çawa şaştî û rastiyê ji hev derxîne, çawa dikare ew tiştên ku di hundirê wî de belav in çiqasî dikare komî ser hev bike. Yanî xwendin di roja me îro de tişkê gelkî ji me re girîng e. Divê ku em wata xwendinê pirtûka xwendina pirtûka em nas bikin ji bo ku em karibin pêşkentinê têxin kesayeta xwe. Dema tu dibînê dema ku kesekî pirtûkekê nexwînî yan jî tu dibînî tim Tiştên hew hifizkirî dikare bêje. Em bêjin mînak di Şoreşa Rojava de ewqa destkeftiyên ku bi ser ket jî yek jê em çi qeysî em dikarin pirtûka qezenc bikin, çi qeysî em dikarin pirtûka ne wek salên borîn yên berî şoreşê ku pirtûkeke ji me re gelekî zehmet bû heta te karîba ji xwe re pirtûkek anîba lê niha di derfetên ku niha em tê de kar derfetên ku niha di destê me de Pirtûkê me hene di her hundirê saziyekê de pirtûkxanak heye ku ne pirtûkxanak ew qasî mezin be pirtûkxanak biçûk heye tu dikarî pirtûka ku tu bixwaze bixwîne tu dikarî îstîanê bi hevalên xwe bike yan jî kesên ku di aliyê milê wêje de milê nivîsê de milê ji aliyê helbestvana de nivîskara de yanî daxwaziyên ku tu bixwaze pirtûkekê bixwîne. Ji xwe paraznameyê serokatî jî yanî çi qeysî ji me re pêşketineke di aliyê kesayetî de, di aliyê mejî de, di aliyê fikir de, di aliyê her tiştî de avakirinê de ew qasî pêşketin xist kesayeta me de. Jinên nivîskar îro dinivîsînin em dîroka şoreşa xwe. Em ji bîr nekin ku bibe dîrokê ji hemû dinyayê re, ku îro bûyî ji hemû dinyayê re, bera pênûsa jinên Rojavayê Kurdistanê jî bibe mînak ji bo hemû dinyayê.